Sibeha we hemû bi xêr. Gelek memnûn ji ez hatina we hemû ka. Gelek memnûn ji her yekî peyv dayî ka xweya bike tiştê ê bi serê Êzidiya hatî û tiştê heke îro hewce û siûbatê heke dibînin piştî vî jenosayîdê. Ev tiştekî gelekî î muhim e ka em bên û îro ser bipeyivin jî ka bi aliyê çi îro xelkê me hewce ye û eqeliyat û ka çi lazim bê kirin ci ev eqeliyat bêne hîmayekirin. Weke Nax gotî ez jî dîm vî tiştê ji xwe re dibîjim ka tiştekî gelekê bi zehmet e ke te eqeliyek bî û ka te jinek bî û ke te dînekî kamil bî ji bere dînê xwe ya cins te tu ji wê derê xelas bibî û te muanat hebînî. Û ev tiştê ê heta niha jî çêdibê ino xelk weke Êzidiya weke Mesîhiya têne windakirin ji ber ji ber cê wanî xeter e çima eqeliyat in û çima dînên muxtelif in. Gelek tiştê veberî 5 sala hatîne çêkirin û heta niha jî êd mustemir ne ser Êzidiya, ser gelek şexsa, ser gelek aîla ka ez yek ji wan me ev çend sal ez vî karî dikim her carek ez çima ba aîle xwe dîm pirsê ji min dikin ka her du zaroyê birayên me jin bira me heta niha li kê derê deyne ne hêj mala me dihatîne kuştin kengê em ê bînin û vêşîrin bes bi ser van muanata hemû de em tehediyê dikin ke em bimînin. Bes bi ser vê hemû de em tehediyê dikin ke em bimînin ka ka ev eqeliyet neya ewindakirin ka hedefê Daîş bi cî neyê. Careke dî ez kêfim ino em îro li vir munaqişê bikin li aliyê ê sual û cewaba em ê bîhtir ser vî karî re û karê heke me dikin li ser Şingal me qalê kin. Ez gelekê memnûn im ji hikûmeta Taywan ka dema xwe xweya kire ji dehiya re û ji vî miletî re û ji vî eqeliyatî re gelek memnûn. Em ê min got em ê bîhtir qala kar kirin li vê derê bes ez bi kêf bûm ino em pêk re rûn.